Yanî rastî me re me re dema mero dixwaze li ser şehîda biaxife û rastî cenazê şehîda rastî cenaze jî disekine, rastî mêjiyê mero disekine, zimanê mero lal dibe, di derheqê va qehremana de mero çi axaftinê bike. Gelkî giran e, gelkî li ser me giran e dema şehîd rastî me be, em axaftinê û wateya şehîd em bînin ziman. Ille dema ku ew şehîd wê şehadetê ser sênga xwe dadilqîn û şehîd dikeve, encex ew tenê kar wateya şehadetê bidê yê. Ji xwe şehîdê me ser fikr û felsefa serokatî rabûne. Ser vê rêxistinê û hereketa ku vê rêxistinê her kesî şiyar dike û perwerde dike. Ser rihê hevaltiyê. Şehadeta Şadî ji ber ku rihê hevaltiyê gelkî giran bû li cem, wateya rihê hevaltiyê nas kir, şehadetayê bi vî rengî bû, di ber hevalê xwe de şehîd ket. Ew canê xwe lê herî giran buha fidayî hevalê xwe kir ku hevalê xwe xelas ke. Ev in qehremanê me. Ev in lehengê me ku rihê xwe fidayî hevalê xwe dikin, fidayî axa xwe dikin. Şehîd namire! Şehîd namire!